Piştî ev sohbatê gişê bû, ev herba gişê bû di 2011 de gelkî umûrê me zehmet ketê û xastan li Beytextê de yanî xanê me têk şûn û emel têk şû nema qediya. Me berê xwe da iqlîmê Kurdistan. Xwedê elhemdulillah em yanî em ji wan herba hanê û ew tiştana xilas bûn. Bes sohbat li vir gelek hebû yanî em hatin em hatin laciq bûn em ketin Kona de. Em li kona gelek zehmetî hebû yanî kehrebe gelkî kêm bû meselen av kêm bû gelek zehmetî hebû. Û êş tin nebû yanî min hatibûn em enê çi kirba yanî meselen em li wir me hemû tişt nas dikir li vir me kesek nas nedikir. Fikra şêranî kete serê min de min li ser youtubê hêdî hêdî ez ketim çîka şêranî de. Min ji xwe re carê sînîk şê dikir. Min dîn nû mezbût derdiket yanî min da cîrana cîran jê hez dikirin. Wela me emûrê xwe zêde kirin me sahnekê me kir çar sahn. Gelkî emûrê me zehmet bûn bîdayetê. Me ji fikrê hez kir û teban însan ji tiştekî hez bike wê bisemimîne û vî tiştî xilas ke û îrada însan xurt bû însan bigihê mecala xwe yanî. Me rabû firnek gaz ji xwe re anî leno kehrebe gelek kêm bû. Tesewir firna me li derve bû me nikarîbû em seqfkî bigirin ser firnê. Me bettanî digirt ser. Gi baran bihata tiştik bihata yanî umûrê me gelekî zehmet bû. Bes madem îrade hebe her tişt çêdibe. Me destpêkê me dest bi eşil bilbil û tişmiştê sivik kir yanî. Wela me dî xelk gelek jê hez kirin û iqbal gelek li ser wê çêbû. Yanî zor alem ji hemû derê dihatênê. Rabû hêdî hêdî me emelek biçûk ji xwe re ava kir û keçikên bi bidayet el emr alî min kirin. Sê şar qîzê me hebûn. Dûra umûr hîn bêtir firehtir bû. Me rabû me emelek mezin çêkir û ana emalê me hene û elhemdulillah umûrê me giş bi xêr in. Bes îrada însan hebe hemû tiştê însan maşî ye. Ez ana kêk jê dikim li hundirê kampê gişî û li dervî kampê jî alem tên wesê dikim.